Roja Cîhaniya Nexweşiya Talasîmyayê li Duhokê bi encamdana ahengeka hunerî hat saxkirin. Lê kes û karên tûjbûyên nexweşiya talasîmyayê li Duhokê bi vê ahengê zêde dilxweş nebûn û wan zêdetirîn gazinde hebûn. Dibêjin bo demê nêzî çar mehan e hin derman û çareseriyên vê nexweşiyê nemayne li dermanxanan û ji aliyên peywendîdarên saxlemiyê jî xwestin ku pêkol bihêne kirin ji bo dabînkirina wan cûre çareseriyan. Daxwaziya me her ew e ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybetî Rêveberiyê Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê pitir derman bêne dabînkirin bo nexweşin. Hindek hebkê tên folik asîd in, dibêjine ew yê hedîdî ne, ew heke bên baştir e, nizba wan ya kêmtir lê hatiye ke careka dîtir e wekî bên nizba wan baştir lê bide bigehne hemî nexweşan. Ev hebkê asinî dene eyalê me yanî gelek pê tibîne. Tesîr lê biteke nexwin. Eve 4-5 heyveke xest misteşfayê nînin û kiryarî jî nînin ew ew hepik. Ji em hêvî dikin eger me peyda bikin yanî gelek pêtevîne asine wa bilind bîtin. Rêveberiya Saxlemiya Duhokê jî heman gazindeya kes û karên tûjbûyên nexweşiya talasimyayê li dûr dermanan heye û Dibêjin Wezareta Saxlemiya Iraqê li meha êk ya ev sala çareseriyên nexweşiya talasîmyayê ta meha çar ne firêkirîne û yên ku piştî meha çar jî firêkirîn rêjeka herî kêm in. Rastî Bexda ne firêkirîye maalesef. Êk taban nîveka hîva çarşinîka firêkirî ew jî rubheka kemîye ya kêm e. Lewa ez rêka şaşewe da hîvîdar im ji hemî parlamentar û berpirsa, wezîra, hemî ew heval û biraderê me ye li Bexda harî me bikin da ku Ev zaroka va çidan vêxwinî ne, dermanê di va zaroka bo bihinêrin. Li gorî amara Komela Talasîmyayê li parêzgeha Duhokê li sala 2015 de 875 tûjbûyên nexweşiya talasîmyayê hebûn. Zêdebarî 120 nexweşên aware. Lê li sala 2016 ev rêje ber bi zêdebûnê ve çû. Bi awayekê ku 913 nexweş hene û Digel 154 nexweşên aware. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.